Baş xwendekarên hêja, îro jî me ji pirtûka refa niha ya bîrkariyê bidin. Ji xwe em giyabûn waneya sêyem. Ji xwe me gotibû waneya sêyem em ê bikin du wane. Ji xwe ji ber ku dem têra me nekir me kir sê wane. Waneya sêyem me bi xwe kir sê wane û a siya jî. Ji xwe a yekê jî me bir me dahûrandin û belavkirina wekheviyên damî me bir. A dua jî em ê çawa nas bikin dama tam ya na. Ana Asya, Asya ji xwe ev e, em ê ana bibin dest em ê çawa em destxistina dama tam. Em ê çawa dama tam dest bixin. Em ê binivîsînin destxistina dama tam. Destxistina dama tam. Cem me me bêjin me bêjin encam. Ji xwe me bêjin me bêjin sêpêkhateya yan ji bo Sêpêkhateya ji bo sêpêkhateya a dam komkirin yan derxistin di do avî yan di qatê avî komkirinî bî dam. Bibe dama tam. Bibe dama tam. Du rewş hene. Hene. Ji bo destxistina dama tam, me ku encam ji bo sîpêkhateya a komkirin yan derxistinî du qatê a bî, komkirinî bî dam, bibe dama tam du rewş hene. An em rewşa yekem jê bibin. Rewşa yekem. Heger pêkhateya Pêkhateya navîn tune be. Rewşa yekem eger pêkhateya navîn tune be. Em bêjin A bibe A tam komkirin yan derxistin ji xwe a pêkhateya navînê tune be komkirinî bî tam bî dam. Ji xwe zagonek heye em karin bi cî bînin em bêjin pêkhateya navîn. Wê vê zagonê bi cî bînin pêkhateya navîn. Ev zagon berê me biriye. Komkirin yan derxistin di do hevdanî kokdama yekem hevdanî kokdama sêyem. Em ê mînakekê li ser bibin ji bo ku em bêtir têbigihîjin. Em ê bêjin mînak. Em ê bêjin em 4 X da komkirin ji xwe bir vala heye komkirinî 81 bikin bikin dama tam tam û bi vî awayî çiqas bi awayî. Binivîsin. Pirs wilo ji me re were. Pirs dibêje em 4x tam komkirin valahî komkirinê 81 bikin dama tam û vî awayî awayê dama komkirina du hejmara binivîsînin. Em ê li gorî zagona vebiriyê em ê zagona xwe ser vê mînakê bi cî bînin, em ê encama xwe nas bikin. Em karin bêjin pêkhateya navîn Pêkhateya navîn ji xwe vir komkirinê em karin danînin di du hevdanî kokdama yekem kokdama 4 x dam hevdanî kokdama sêyem 81 me yeksana xwe deynin di du hevdanî kokdama 4 x dam wê derkeve di du x Hevdanî kokdama 81 wê derkev me re neh yeksan di do hevdan di do x derdikeve çar x çar x çar x hevdanî şeş derdikeve 36 x. Wê vir encama me derkeve 36 x. Em ê bêjin ango sê pêkhateya sê pêkhateya xwe me deynin 4x dam komkirinî 36x komkirinî 81 dama tam e. Û bi vî awayî bi awayê dam Kokdama yekem derkev di du x hêmayê navê ji xwe wan dabû me jî komkirin û kokdama sêyem derdikeve neh. Vî awayî tê nivîsîn. Bala xwe binê vir cem e pêkhateya navîn tune bû. Me zagona xwe nivîsand pêkhateya navîn di do hevdanî kokdama yekem, hevdanî kokdama sêyem me zagona xwe bi cî anî mer derket 36 x me deynin pêkhateya navîn me pişt re bêjin ango Sê pêkhateya me bi gişî binivîsînin. Dama tam e û vî awayî û awayê dama komkirina du hejmara hat nivîsandin. Ji xwe me wilo me rewşa yekem bir ve dema ku pêkhateya navîn tune be em karin vê zagonê bi cî bînin. Em herin ji xwe rewşa didwa. Rewşa didwa heger Pêkhateya sêyem tune be. Wextê ku pêkhateya sêyem tune be, binivîsînin dibe a. Dam, vir komkirin yan derxistinî du qatî avî li vir ji xwe yê komkirin û yê vir a sêyem tune be. Heger pêkhateya sêyem tune be, em ê jî heman zagonê li ser bi cî bînin û em ê pirsê xwe çareser bikin. Ka ana em ê mînaka xwe deynin, em ê bêjin mînak ji bo bêtir têbigihêjin. Gava ku pêkhateya sêyem tune be, mînak. Heman zagonê bi cî bînin em ê bêjin em. Em bêjin 25 x dam derxistinî 30 x vir komkirinî valahî pêkhateya sêyem tune be. Bikin dama tam. Dama tam. Û bi awayê û bi awayê Ji vir dama ji xwe derxistina di hejmara em ê binivîsîn. Vê carê pêkhateya sêyem tune be. Min a mînaka berê pêkhateya navîn tune be. Ana pêkhateya sêyem tune be. Em ê wê bêjin wê jî bêjin me çawa çareser bikin em bêjin pêkhateya pêkhateya navîn Wê jî bêjin pêkhateya navîn. Zagona me çi bû? Di do hevdanî kokdama yekem kokdama em ê bêjin dên kokdama yekem bigişînîsîn hevdanî kokdama sêyem. Yeksanî ji ber ku pêkhateya nav mala me gotî pêkhateya navîn ji ber ku heye em ê binivîsînin. Yeksanî nîgetîf 30x. Mêwer pêkhateya kokdama yekem va heye em kar binivîsînin bidin kokdama yekem ceme çî 25 x da. Ji xwe sêyem ceme tune valahî. Em ê bêjin di do hevdanî. Kokdama 25 x dam çi ye? 5 x hevdan. Ji xwe a sêyem tune. Bidin kokdama sêyem. Yeksanî nîgetîf 30 x. Piştre em ê bêjin di do hevdanî 5 x wê derkeve 10 x hevdanî Kokdama sêyem yeksanî nîgetîf 30x. Ji xwe berê zagonek me birî em bêjin piştî yeksanî belavê qatî nenasê. Qatî nenasê ji xwe ev nenasê ceme ceme 10x. Mê bêjin kokdama sêyem Yeksanî, nîgetîv, 30x belavî 10x. Bi çi mer derkeve? Ji xwe nîgetîv belavî pozîtîv nîgetîv e. 30 belavî daha sê ye. Ji xwe x belavî x dire. Wê demê em ê bêjin pêkhateya. Pêkhateya em bêjin sêyem. Ceme pêkhateya sêyem ceme çi nîgetîv Sê wê bikin dam. Ji xwe ji ber gomê her du aliyê wê bikin dam, ji xwe kok dam bi damê der dibînin pêkhateya sêyem û dama nîgetîv sê derdikeve pozîtîv neh. Nîgetîv hevdanê nîgetîv pozîtîv sê hevdanê sê derdikeve neh. Em ê bêjin ango ji xwe encam derket vir encama me derket neh. Em ê bêjin ango Pêkhateya yan bêj sê pêkhateya sê pêkhateya sê pêkhate xwe dînin 25 x dam derxistinî 30 x komkirinî ne dama tam e. Tam e û bi vî awayî vî awayî wê jî deynin. Derxistina dehejmara, dama derxistina dehejmara kokdama yekem 5x derdikeve, hêmaya navîn derxistin ji xwe wan jî daîme derxistin. Kokdama sêyem, kokdama niha sêyê vî awayî tê nivîsîn. Wilo me rewşa didwa jî me bi dawî kir. Ji dema ku pêkhateya sêyem tune be, em jî datînin heman rêbazê pêkhateya navîn. Wê binivîsî li li ber ku pêkhateya navîn heye, me deyn yeksan pêkhateya navîn deynin. Ne li vir ji ber ku tune bû pêkhateya navîn, me pêkhateya navîn nedinivîsand. Vir hey piştî me xilas kir me belav bikin derket vir cem me nîgetîv sisê me her du aliyê yeksanî me damê wan derxin ji xwe dam kokdamê derdikeve pêkhateya sêyem wek xwe dimîne kokdama yê dire û dama nîgetîv sisê derdikeve neh wê demê me encama pêkhateya sêyem me derxist derket pozîtîv neh ji xwe berê pozîtîv ji xwe divê pozîtîv derkeve. Ne, ango sî pêkhateya me me gişî binivîsînin, dama ta me û bi vî awayî dama kokdama yekem hêmaya navî hêmaya navîn ji xwe berê dayî me derxistine û kokdama sêyem derdikeve sisê. Ji xwe cem me têbînîk mayî ew jî girêdayî pêkhate heger pêkhateya sêyem tune be girêdayî wê wê piçikî ji a ewil me nivîsanî wê jê bibin. Ew jî têbînî ki. Ew jî têbînî em bêjin X dam em bêjin mînak. Ji xwe veya têbînî me mînakê ser bibin bêtir. Em bêjin X dam komkirinî 12 X komkirinî valahî. Ew jî heman pirs ji tenbêj em em vê pêkhatê bikin dama tam û bi awayê dam em binivîsînin. Ka li vir têbînîk cemheyî ev jî pêkhateya sêyem tune yî. Li vir jî pêkhateya sêyem tune bû. Dikar vê rêbazê bi ser cî bînê û encam ter derkeve. Lê li vir rêbazek kurtir heye lê ji bo vê rewşê tenê eger pêkhateya sêyem tune be û qatê pêkhateya yekem yek be yanî tiştek tune be ji xwe yek e. Tenê dema ku qatê pêkhateya yekem yek bi pêkhateya sêyem tune be. Min ev vir pêkhateya yekem vir qatê wê 25 e. Em nikar ser vê bi cî bînin. Tenê ser vê dema ku pêkhateya sêyem tune be û qatê pêkhateya yekem yek bi ji xwe vir me x ji bîr kiriye vir x bi qatê Dema ku pêkhateya sêyem tune be û qatê pêkhateya yekem yek be, em ê çawa bikin? Zagoneke em karin li vê mînake çareser bikin, em ê bêjin dama nîvê qatê pêkhateya navîn. Dama nîvê wê, ev nîvê wê yanî belavê di doyî. Û çi mer derkeve? Dama nîvê pêkhateya dama nîvê qatê pêkhateya navîn. Qat ev pêkhateya navîn e, dama wê me dam nivîsan, nîvê wê yanî belavî didoyî ji xwe. Em ê nîvê derxin, 12 belavî dido derdikeve şeş ji xwe şeş dam derdikeve 36. Bir derket me re 36. Mala xew deyme bi rêbazek kurt dikar wê rêbazê çêk derkev dîsa wê bi te re 36 hûn malê û karin çareser bik vê mînakê bi rêbazê ku ana me çareser kir ew ê jî derkev 36 wê demê em dibînin ku sê pêkhateya me Yan qasiya me sêpêkhateya me ji xwe ev sêpêkhateya me bikar deynin jî bi x dam komkirinî 12 x komkirinî 36 dama tam e. Û vî awayî. Em ê awayê xwe jî çêkin. Dikarim awayê dan binivîsînin. Kokdama yekem X hêmaya navîn komkirinê kokdama 36 a şeş tê nivîsîn. Wilo me têbîniya xwe jî bir dema ku bal zê dubare ku têbîniya me ji xwe bi têbîniyê û pêkhateya sêyem tune be û qatê pêkhateya yekem yek be em kar vê zagonê bi cî bînin. Têbê dama nîvê qatê pêkhateya navîn. Ev pêkhateya navîn dama nîvê wê dama nîvê yani belavî di do. Çi hejmar tê belavî di doa bike tê dama wê binivîsîne tê destpêkê heger belav tê belav bike bir derket şeş Şeşdam derkevt 36 encama me ber derdikeve. Me vî awayî me her du rewşê xwe birin, destxistina dama tav ev her du rewş tenê ne, dema ku pêkhateya navîn tune be, dema ku pêkhateya sêyem tune be. Xwe piştî ku me destxistina dama tam bi dawî kir, em giyan hîndariya wê, ji xwe ew jî di rûpela 21 de ye, di pirstenê ji xwe cema mane. A yekê dibêje em êksdam derxistinî ji xwe bir valahiyê komkirinî çar bigin dama tam û bi awayê dama derxistina di hejmara binivîsîn. Ji xwe dema ku pêkhateya navîn tune bi zagona yê cema hebû me digot pêkhateya navîn Zagona wî cema hebû. Me digot ji xwe li gorî hêmayê derxistin di do hevdanî. Kokdama yekem X dam e, hevdanî kokdama sêyem çar. Me yeksana xwe deynin nêgetîv di do hevdanî kokdama X dam X e, hevdanî kokdama çara di do ye. Ji xwe negatîf hevdirgî ji pozîtîf û negatîf hevdanî wan bike derkeve negatîf di do hevdanî x di do x di do x hevdanî di do derdikeve 4 x ji xwe pêkhateya navîn ceme derket negatîf 4 x em ê deynin ji xwe negatîf berê danî derkeve 4 x Ana em ê binê em ê bêjin sê pêkhateya yan ango sê pêkhateya sê pêkhateya x tam derxistinî 4 x komkirinî çar dama tam e. Tam e û vî awayî vî awayî jî binivîsînin. Kokdama yekem Kokdama X dam X e, hêmaya navî ji xwe berê wan jî nivîsandiye, derxistine. Kokdama sêyem ji xwe didoye. Vî awayî tê nivîsîn. Tê nivîsîn. Wilo me mînaka xwe bi dawî kir, bala xwe bidinê, pêkhateya navîn cem me tune bû. Me zagona xwe li ser bi cî anî, pêkhateya navîn nîgetîv dido, ji xwe ji ber ku derxistinê yan nîgetîv a me dayîn derxistin. Hevdanî, kokdama yekem, hevdanî kokdama sêyem. Me wek wê nivîsa daxist, kokdama x dam x ê, kokdama çara dido yê. Ji xwe nîgetîv hevdanî pozîtîv nîgetîv, dîsa ji hevdanî pozîtîv dîsa nîgetîv derkeve. Di do hevdan x di do x di do x hevdanî di do derdikeve nîgetîv çar x ji xwe pêkhateya navîn me wilo dît. Piştre me bêjin ango sê pêkhateya me me gişî binivîsînin dama ta me bi awayê dama derxistina di hejmara jî me nivîsand. Em ê herin pirsa a şeşa em ê x dam komkirinî pênc x komkirinî valahî bikin dama tam û bi awayê dama komkirina di hejmara binivîsînin. Ji xwe li vir pêkhateya sêyem tune ye. Ca me ji xwe em kar rêbazê ev rêbazê han jî bi cî bînin û rêbazek din jî heye ê bala xwe binê bala xwe binê dema ku pêkhateya sêyem tune be. û qatê pêkhateya yekem yek be. Wextê em têbînî da we, em karin wê têbînî jî li ser cî bînin, em karin zagona din jî bi ser cî bînin. Kêfa xwe yî kîja hûn bînin ji xwe rehet be, kêfa we yî. Em ê têbîniyê bi ser bi cî bînin çêtir e. Em ê bêjin em ê bêjin dama dama nîvê ev nîv. Qatê pêkhateya navî yeksan. Ji xwe em nikar belav bikin, pênc belav do çênabe. Em ê bêjin em ê damê her dua derxin. Pênc dam dike 25 û di do dam dike çar. Ji xwe pêkhateya sêyem e, em ê dênin 25 belavî çar. Em me derket. Ji xwe em ê ji xwe me me bêjin qasiya me yan sê pêkhateya me yan em bêjin sê pêkhateya ji xwe vir dê me dê ango sê pêkhateya X da komkirinî 5x komkirinî 25 belavî 4 dama tam e. Û vî awayî binivîsî awayê jî ev e. Bên komkirin ji xwe berê kom kirin. Kokdama yekem X hêmana navîn komkirin me danî. Kokdama sêyem kokdama 25 a pênc kokdama çara jî di doyê tê nivîsîn. Bala xwe bidinê, em ê dubare bikin. Pirsa şeşa em ê X dam komkirinî 5X Komkirinî vala hêbû pêkhateya sêyem tune bû. Lê bikin dama tam bi awayê dama komkirina di hejmara binivîsînin. Ji xwe dema ku pêkhateya sêyem tune be zagon me berê biribû û em karin me got têbînî jî li ser tê bicîkirin. Dema ku pêkhateya qatê pêkhateya yekem yek be em karin zagona zagonek din bi ser cî bînin. Em ê bêjin dama nîvê qatê pêkhateya navîn. Dama nîvê wê. Yani pênc belavî du. Ji xwe pênc belavî du nabe wê dame her da derxin. 25 belavî çar. Pêkhateya sêyem 25 belavî çar mir derket. Ji xwe me bêjin ango sê pêkhateya me gişî binivîsînin. Dama tam û û bi vî awayî awayê dama komkirina du hejmara tê nivîsandin. X ji xwe dama X komkirinî pênc belavî du. Ji xwe vî awayî me pirsa 56 jî bi dawî kir. Vî awayî em giyan dawiya waneya xwe heya waneyekê din bimînin xêr û xweşiyê de.